Bismillah, elhamdülillah ve salat ve selamu ala Resulillah. Belê temaşevanên ezîz bi bernameke cuda, bernama Helepçe taybet em li pêşberî we ne. Mêvanek me bi qîmet heye. Mêvanê me kekê mamoste Rebwar Ramazan ji Kurdistana Başûr îro mêvanê me ye. Em li ser bernama Helepçe taybet înşallah li ser Enfal û ser şehîdê Helepçe bi kûr û dûr û firehî înşallah min pêr biştexilin. Hûn xêr hatine serçava hatine pêşî. Zor spas. Ez ji xweşhal bûm ku evro li stûdyoya Rehber TV bernamekê dîkumentarî se yada karesatbara Helebce çêkeyn û li rojeke hû de ez serê xwe çemî dikem bû dayikê şehîda bû kesûkarê me yê şehîda bû 5000 şehîda ku li sala 88 hatine kîmyabarankirin. Belê rehma Xweda ji niha dîsa carekî de em ji wan re bêjin înşallah. Mamoste berî em dest bernamê bikin û kêf bikin em we nas bikin. Belê. Kerem bikin û li ku hatine dinyayê tehsîla we. Tamam. Kerem bikin. Ez Rêba Ramazan Barzanî û li gundekê Başûrê Kurdistanê ku devera Barzan e li gundê Bazê dijîm nûkem û rêveberê şehîd û enfalkiriyê Barzan e û hem Barzanim heman kat da serperiştarê mînûmênt û muzexana enfalê Barzan dikem, cînosayda Barzaniyan û nivîser û têjerê komelayetî. Komelek nivîsîn û têjîna min ser cînosayd û enfal û komkujiyê nivîsîne heta nûke 63 kitêb min çap kirîne, du kitêbên min menhecê xîndinê bi kar hatîne. Ev hemî zorbeyzorê taybet in bi tawanê dij bi mirovayetî ew tawanê se miletê Kurd bi giştî de hatî û kîmyabaran, raguhastin, enfal, zînde beçalkirin, komkujî, komelek bi warê dî. Belê. Hûn kêf bikin car car ez bi rastî kurmancî weke mero tê tercüme bike ne bi mijarê de. Yani ez weke dubare ez bêjim. We got em ez ji Barzanim, ji Barzanê hatime dinyayê li gundekî wir ez dijîm. Îro hûn mudirê Müza Enfal û a Helepçe Enfala Barzan. Enfala Barzan û ser gelek we lêkolîn kirine heta niha 63 pirtûk we nivîsandine pirtûkê we mijarê wê xisûsen berfirehî li ser van operasyonê ku li ser gelê me Kurd hatiye kirin ev yani birîna wan ser birîna wan ser qetliam komkujiyê ku ser wan çêbû we nivîsandine Xweda ji we razî be. Ez vê jî ji xwe berî wê jî em iştexilîn me xeber da û bi xwe jî ûn mexdûrê vê vê kares vê tawanê ne çunkî ez xwe wextê babê min hatiye cînosayd kirin sala 1983 digê 8000 mirovê Barzanî ez kêmtir salekê bûm li mucemehekê Zoremilê ku digotê urdugehê Zoremilê Quştepe hemî regezênêr yan zelam mal birine derê tenê afret û zarokêlan ez zarokekê kêmtir salekê bûm babê min Yê hatiye cînosayd kirin her du bapîrêt min, yê dayikê û yê babe, mamêt min, xalêt min, 150 kes bes li aîlê min, li binamala min, li 8000 mirovêt Barzaniyê biriye biyabanêt Başûrê Iraqê, li Urdigayê Zoremilê, li biyabanê Semawe û Nûgire Selma û Sêkuçka Kuweyt, Siûdiyeyê remî kirêt, zîndebeçal kirêy û heta nûkeş em çaverê ne rojekê rojê babêt me, kesûkarêt me bizivrin, lê bi mixabinî ve tenê rofatê 503 593 kes hatin û kemeyê vedîtin li biyabanê di başûrê Iraqê. Belê mamoste yanî wexta ku bavê we bizna Xwedê şehîd wexta şehîd ketine û salekî kêmtir bû. Kêmtirê salekî bû. Salek ji emrê we tune bû. Her du kalkê we gotina me xeberdana me me erê her du bapîr. Her du bapîrê we mam xal ap mamê me amê we xalê we belê û bavê we yanî divê divê rêyê de bûne mexdûr û hatine şehîdkirin û xelkê hawlatî şehîda wan binivîsîne. Bû zanîn xelkê hawlatî bûn kirêkar bûn cotyar bûn yanî pêşmerge nebûn yan jî dijî hikûmeta Iraqê re ne leşker jî bûn ne leşker bûn belku xelkê hawlatî bûn babê min bi xwe li e'dadiya temrîz dixîn tibbê diviya bîbite pizîşik û bapîrê min kesekê bi temen bû. Yani mamekê min yan yê hatiye cînosayd kirin emrê we 11 sal bû. Zarûyekê 11 sal çi li hikûmeta Iraqê nedivîst hingî û xelkê meş em eger biçîne ser vê prosê ew micemea ez tê de mezin bûy. Micemehekê taybet bî Barzaniyan. Kemp e em dibêjin kemp. Çawa nûke kemp? Kemp çend wan nûke hende kemp çêkirine bû xelkê me li Kobanê hatûne hatûne te vê parçê û kempeka taybet heye li wê rê dajîn. Kempek bû me çêkir bes em bi zorî birbîn em nefîkirîn. Xelkê Barzan li devera resena xwe Barzan ku kevîte sêkuçka Siûdiya bêjin vê sêkuçkê birin beref biyabanê di başûrê Iraqê sehrayekê ku zimanê wayê ciyawaz bû, kulturê ciyawaz bû, dabûnerîtê ciyawaz bû. Xelkekê Erebî şîe mezheb bû li wê menteqê, xelkekê Kurd bire wêrê. Li wêrê 5 sala jiyana xwe birre ser û bi xwe daka min li wêrê dayik û babê min zewaca kire li cihekî ne cihê xwe ye resen. Û li heman ka de ez taqane me min çi biraş nîne çunkî temenê babê min tenê 20 sal bû. Wextê dige 8000 mirovê di Barzanî hatiye cînosaydkirin yan jî bi destewajek heyt bêne enfalkirin. Heta nûkeş ev e 39 sal se prosa cînosayda Barzaniyan tê perîn û 34 sal se enfalê û kîmyabaranê tê perîn. Geleka rofatê ezîzê xwe venedîtine, rofat û term û cenazê kes û karê xwe me nedîtine. Em çîne sew micemeyê ka ez çawa mezin bûme te got. Ew micemeyê ez tê de hemî afret bûn. Yanî afretê reşpûş, memleketekê bêdeng. Tu bîne pêş çavê xwe eger tenê me romana da yan me filma da dîtbît ku tu cihekê bînî hemî afret in, hemî zarok in çi zelam tê de nîne. Ew memleketê ez tê de mezin bûy heta ez bîya neh deh sal Bar bike min zelamê bi ridî nedît, kesekê wekî min û eger min dît ba serê bera kes lê ditirsa. Min safa xwe lê dikir, min digot ev e çi new'e mirov in, yan ev zelam hene, çunkî zelam hemî bir bûn, em zarû min afret mabûn. Û ya li xira nexweştirê bû me ew bû li wan micemea, mizgeftek nizîk mala me bû, mizgeftek, wê mizgeftê çi zelam neman bangê tê de bixin, yanî wextê ez zarû heta ez bûye neh deh salî min guh li dengê Allah Ekberîş nebû. Yanî eve hemî bisilman bûn. Mizgeftek pêş mala me bû. Zelam mar birine derê, afretîş li ayînî îslamê de neşê bang bide, afret neşiya bang bide û wextê kesek dimirt. Zarûyek, afretek wextê dimirt, ez dige dayika xwe min bîra min tê me pê me re xakenas, me qebr dikolî, me mirdiyê xwe dişişt û veşişt û tazî bû dana her me dikir. Yanî çi zelam nebûn. Yanî li kêra dinyayê heye tu biçiye memleketekî, afret biçît mirdiyê xwe Defin ket û veşêrît û taziyê bû danêt û nihênîş. Enî wel me hat bû dergehê qutabxana sa me qepat kirin, medresa, dergehê misteşfa cihê tenduristiya sa me qepat kirin, av û kehrebal me birîn. Memleketek bû, micemeek bû, çardewra we, serbazê Iraqê lê bûn, em netwêna bi azadî biçîne derê. Dayika me naçar bû şol biket. Tenê afret. Dayika me daçî bû me şe rojê şolkê heta şevê dayê te ve eger pariyekê nanê an hindek piskêt û hindek şirînî vê ban em dilxweş dibûyn. Yanî di bîra min têt ez zarokekê pênc salî çunkî bîra zarokî zor a tîje. Rengê ez û tu nezanîn nû ke me gavê dî çi kiriye bes wextê zarok digete temenê pênc sed salî zakîra we hizra we tiştê li bîra me me xira tiştê li bîr bes tiştê dînê bêr. Wextê pîçokek min fam kirî Hemû rojê dayika min de dergehî li ser me qepat ket dergehekî daçî te şolê. Şola bînasazî dikir gotê beran dige zela me her şolaka şeref û şikumendî tê de ba afreta Barzaniya kirî bînasazî diwar bînayet mezin gotê da bloka vekêşîn çimentoyê vekêşîn şînaya bes da me perwerde kirin. Lew ez bêjim bo min dayik babe biraye mame xale hemî ye. Min kesê dî nebûwe. Min bab nedît yanî ke vê gavê tu bêye min rê bar pênasa bab çemka bawk Bab defte çi ez nizanim min çi pênase bû nîne çunkî min nedîtiye. Ya li xira nexweştirê bû min ew e nûke ez bab im min zarok hene zarokê min gelek ca dibêne bab xizî me bapîrek heba kesekî bi redîn çunkî zor ca her bû nimûne ez gelek ca dastana memûzîne nimûnetîn me ve sera destpêkê kalek dê dastana vegerî. Yanî min îş heme heza min ew bû pîremêrek kesekî bi temen Yan dan emrek heba, bo min çîrok gotban, bo min dastan gotban, hikayet bo min vegirwan, gotba min rê bar ev tiştê xelet e, ev tiştê dirse ew nema. Yanî li Barzan, li prosa cînosaydê û enfalê bî memleketa ka bê zelam, ya bê bapîr, ya bê bab. Belê, Xwedê ji we razî be. Ezîzim, gel mirdiyê te. Yani bi rastî wexta merol ser difikire 39 sal ser derbas bûye. Ya cînosayda Barzaniya. Yani ser wê yani 8000 Barzanî. Zilamê xortê Barzan gotî hatin dest xistin û winda kirine. Met pirtûka me jî ji xwe me xwendibûn. Ama vî şeklî bi vî rengî goteyî yekî goteyî na ji nav hatibe û behs bike xwen car tê dibe dîtin û gotin ne yekî ya. İca me xwendiye me xwendiye ew xwendin bile me te'l dihat zor dihat wedîtiye bi gotina we weke tê em dibînin yekî goteyî mesela yek salî be got bi kampek bi tevahî jin jin û zarok jin be yani ewret jin be û zarok bi tenê be heta neh salî got yani got zilamek nedîtibe goteyî Yani gerçekten bi rastî ku mero difikire yani di vê esrê de di vê demê de çawa çawa zulme çawa zordariyê gotê mero kûr mero îca ku mero destê xwe bide ber serê xwe û mero ser bifikire. Yani îca hûn hûn şexsekin. Hûn şexsekin û evana jiyaye. Îca îca mesela ew duê kampê de çend hezar insan hebûn. Pîrek û zarok çend hezar hebûn. Ew kampa em tê da 2000 hebûn. 2000. Yani eger 8000 tulbeyek de eger heye ki sê dayk û bap yan du afret û zalamek zarokek mabin Nêzîkî 35 40 hezar kesa wekî min çîrokê te her êkî çîrokeka hey. Yanî her êkî nehametiyeka dîtê, her êkî derdeseriyeka dîtê. Ez yêkim li wan kesa. Her bû nimûne me 545 kesene piştî babê xwe li dayik bûy. Yanî wextê çavê tu li dinyayê hatiye ser dinyayê çi bab nebûne, babê we yê girtê. Ew zarû be li sikê dayika xwe dabûy, wextê peyda bûy Ne zelam, ne bab, em bêjine wa paşbab. Yanî wan çîroka we gelek nehametîtir e li me. Û li heman ka de li Urdugayê ez tê de me cejn nebûn, me Nevrûz nebûn, me utla nebûn, me tenane zemawend govend min nedîtiye. Û li Yalxira nexweştirê ku ez azar dam, ez bîme 20 salîş li wi miceme'ey li nav Barzaniyan me landika sava nedît, qîjiya biçika me nedît. Çunkî eve cînosaydeka baylûcû bî. Wextê tu zalamî cuda dikey afretê bi tenê têlî, em kurdîş, taybet devera meş, peywest bûn dabû nerît û teqalîdê xwe ve dayikê me şûy nekireve, zewac nekireve, hemî ciwanî û cihêlî û şerefa xwe bo me bo me dana ku me perwerde bikin. Lew min nedît li nav micemme'ê me yan li dewrûberê min qîjiya zarokekê bê ku zarok fîqiyê nav malê ye, zarok gelekî bi sebr e nav mal me ewîş nedît. Yanî min zarok ez li zaroka ji tirsam. Çunkî min nedîtbûn. Ez zarokek mezin bûm, min piştî xwe çi zarok nedîtin. Yanî wextê dengê êkem car dengê zarokê min dît bû min tiştekî xerîb bû. Ev denge çi ye? Qîjceka têt. Qay eveş ev new'e ev new'e miroveş hene nav e. Yanî eva wekî te gotî eger mirov hizira xwe biket eve meger li filmêt action, filmeka atifî yan jî li roman û dastana me dîtbît yan jî hindek memleketê bênê hindiyê sor wêr hebî bes eve nexêr li nav gelî kurd de li deverekê li menteqekê nav komela xelkekê li sala 83 li sedê bîstê de nav Barzaniyan ev heme hikayete hebûn ev heme êş û azare piştî cînosaydê yanî ke ku ez gelek ca dibêjim em zor ca dibêjîn 8000 mirovê Barzanî Cînosayd kir, 182 hezar enfal kir, hindek kese kîmyabaran kir. Em nabênê çend kes piştî wan man. Ew ê piştî wan vemay, ew ê rizgar bûy, wan her rojê bo me mirin neke. Yanî rokê ez gelek car dibêm xwezî min birayek heba. Bira, bab hîç. Min birayek heba wextê ez tîşî muşkileka komalatî bîm, we bira nesihet min kirban. Got ba min rê bar ev şola xelet e, ev şola dirist e. Bab min heba, bapîr min heba, mam min heba. Nûke tu bêya mala min, we çaverwan neke ku gelek zelam dihên pêşwazê te kin. He ez im, mecbûr im. Wekî malxweyê malê, wekî bab, wekî bapîr, wekî bira pêşwazê te kim û xêrhatina te bikim. Çunkî nav me de ez taqane me û çi bira û çi kes û çi zelamê dît def me nîne. Mesela gotî mizgeft 8000 insan jê hilkişiya hat stendin û di wan kampa de cîkî welatekî dûr çolekî sehrayekî gotî dora wê girtî Yekî ku nanekî bîne malê, zilamekî ku nanekî bîne malê tune be ku dayik hem ap be, hem bav be, hem xal be, hem bapîr be, kalik be. Giran ji xwe yanî her yekî ji alîkî xwe giran e. Ev jî bi rastî mero ser difikirîn yanî heta heşt neh salê xwe deh salê xwe belkî 15 20 salê xwe jî me zarok nedîtine. Çünkü zilam tune ku zarok çêbibe. Zewac nema. Zewac namîne. Yani ew ê go qîz bûn werê man. Belê, belê bêşik. Bê bê zewac. Yani bê zewac man. û bê evana her yekî wek wek her yekî hikayekekî yani bi rastî gotê dîrokî mero ser bifikire trajedîkê bi rastî yani Na na ez zan nakim go vana yani wek vana destan û film jî hebin. Belê bêşik. Yani tawana gelek mezin e. Yani ev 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 tiştê ku hatiye holê yani di fikra insan din tawaqih nekirawa. Derbas nabe got çi were mero filma binivîsîne ya jî destan binivîsîne. Bêşik. İca Xwedê Teala qedera me ya. Xwedê Teala yani quwet daye we, hêz daye we ku ser niga mane heta niha îro mesela hûn dibem taxa xwe li mehela xwe. Ez ez xalim jî, ez apim jî, ez bavim jî. Xwedê Teala quwetê daîm bike. İnşallah Belê we got 63 pirtûk me nivîsandî. Hûn kêf bikin behsa vê jî bikin min dest enfalê bikin. Ev pirtûke xir îlhama we, nivîsîna we ez dibêjim bû babê min e. Bû kalê min e, bû mamê min e çunkî wan hizir da min ku ez binivîsim, ez dîframana wa geriyam. Jiyana min. Ev jiyana min dîti wel min kir ku ez dîf ramana bab bigerêm peyva bab çiya bab kutub hevsokewt li mal diket ez binivîsim ez hezgav dibêmim ew kitêbe Tenê ez dezgayekê ragihandin me. Îlham babê min e û şanazî bû dayika min e. Çimkî wê ez mezin kirim. Min çi tiştek nekiriye. Xir îlham ew e. Çimkî gelek ca wextê tu ezîzekê xwe li dest dey, di hizir bû te hê, di nivîsî. Bêje ev e xir wê ra dest pê kir. Ege ey ji zarokek wesa nebam, jiyana min a wetif neba û ez vê derdeseriyê mezin nebam, îhtîmal ez neşebam binivîsim. Bes wextê jiyana min wekî te gotî jiyanek teweqe nekirabû, hemî bû min bîne kitêb. Xiret biye kitêb û du kitêbêt min îş menhecî xîndinê bi kar hatî. Û bi îngilîzî, bi kurdî, bi erebî min kitêb hene. Û tenane bi latînî ji min yek du kitêb hene. Şêwezara latînî belê kirmancî. Xwedê Teala qelema we quwetê bidî İnşallah di hindeka pêşkeşî weş keyn bes evê helê di hinêr be ofîsê inşallah li Belê Xwedê Teala quwetê bidî Xwedê Teala tesîrê bidê İnşallah. Go yani yani ev gelê mezlûm Ev tiştê hatine serê wan goteyî ji xwe jê dersa derxe û pêşeroja xwe bi ronayî bimeyzêne. İnşallah. Mamosta em kêf bikin em dest mijara bernama xwe bikin. Bi rastî bernama me me gotî ev beşa yekem em ê xisûsen ser Enfalê biaxivin. Enfal çi ye? Yani belkî niha temaşevanê me dibên tê Enfal em dibêjin Helepçe li cem me Kurdistana me ji xwe tê zanîn. Bes Enfal nayê Belê Enfal nayê zanîn. Belê. Enfal em dişên bêjin pişkeke li cînosaydê. Eger bi şêwekî akademî cînosayd li gelek welata hatiye kirin. Bû nimûne gem hêvkeniye cînosayda Holocaust. Cînosayd em karim peyvekê çi bêjin? Cînosayd wekû peyva navbirina komela xelkeke, navbirin qirkirin, zînde beçalkirin yan jî û gelek cûrî jê te cînosaydê. Ez nûke cûrê cînosaydê biçek bêjim kurtî bi akademî paş çîne ser babetê Enfalê. Li cînosaydê birge li sala 1900 û piştî Holokosta serdemê Hîtler û Nazîstêt Elmanya û Cûleke hatine bêjin qirkirin, navbirin, xelkê wê hate kuştin û sotin û li firniyandan. Li sala 48ê biryarek derçû li nêvdewletî ku cînosayd û destewajeyek bî bi wan kesa evêt zilm û zordarî beramber tête kirin li li bi şêwekî pîlan bû darêjraw, bername bû darêjraw. Û vêca eger li cînosaydê dibêje eger te zarokek li memleketeke bire memleketekî dîdir Edetê we, ayînê we, bîrûbawera we, zimanê we hate gorîn ev e cînosayd e. Eger te kesek remî kir ew jî beşke ji kel cînosaydê. Eger te cînosayda bayolojî me hey ez em çîne ser cînosayda bayolojî eger zelam li afiretê cuda kir ew jî cînosayd e. Yanî bo nimûne tu zelam malekê malbatekê zelamê wê dê bey û afiretê dê tenê hêlî temenekê ev xwe cûreke li cînosaydê çunkî te Ev aîle lêk têk da. Û li cînosaydê de dibêjîtin cînosayda aborî me heye. Eger te memleketek wêran kir û li nav bir ew jî beşeke li cînosaydê. Û Enfal çi bû? Enfal li sala 1980 ya Barzaniyan ciyawaz bû. Ya Barzaniyan cînosayd bû. Çunkî sala 83 84ê, 85ê, 86ê, 87ê. Eger tu hat baye nik min te got bê rêbwar Enfal çi ye edamet ez nizanim. Çunkî wişa Enfal nebû. Sala 88ê Wişa Enfal hikûmeta Iraqê bo rakêşana serinca dewletêt Îslamî bi navê ayeteka Qur'ana pîroz ku Enfal e viya xelkê xwe li nav bivet. Bo eger siba dost bey wan dewl wan welatê dî got bê tu çi dikê dê ez ê ayat ez ê dîv ayeteka Qur'anê beramber komela xelkekê ku dijî hikûmetê dirawestê belê xelkê medenî bûn. Li Enfalê ciyawaz li cînosayda Barzanî nûke me behs kir. Li Enfalê zarok birin, Kal birin, pîrik birin, hemî birin, hemî zînda baçal kirin. Li cînosayda Barzaniyan tenê zelam birin, tenê regezê nêr birin. Vêca li Enfala 88ê navê ayateka pîroz a Quranê viya li heşt qonaxan em bêjîn li Şibat li manga Şibat ku eva nûke manga Adara em tê de teqrîben 23 Şibat 22 Şibatê yekem prosa Enfalê dest pê kir. Nûke şa berdewam bî sala 88ê Manga sê şa berdewam bî manga çar, manga pênc, manga şeş, manga heft, manga heşt. Heşt qonaxa li Germiyan heta digihîte Zaxo. Xelkê Kurd, miletê Kurd hemî mura kirin li gundê twa birin, gundê twa têk dan û wêran kirin û li nav birin. Xelk birine kêrê biyabanê di başûrê Iraqê li parêzgeha Semawe ku dîrtirîn cihê Iraqê ye li ser nexşey, kevîte sêkuçka Iraq, Kuweyt. Li wêr ev xelke çi lê kirin? Hefir bû lê dan. û bi saxî hindek zînde baçal kirin, hindekî ji remî kirin. Vêca li vê saxiyê. Ez gelek car bimê xuzî xuzî babê min wextê remî kirê yek mexzena fîşekê li ber kev bît. 20 30 40 gule lê dabin. Yanî ev xuziyeka nexweş e kurek xazî babê bes bû eger tu li min pirsî bû çunkî ez barim wê gavê bû babê min bû kala û bû ma ba mam û bapîrêt min mirina rasta xwe ku heraz bimrît reha û biçît gelek xweştir e tu kesek bi saxî bin ax key hêdî hêdî du saet sê saet he xwedayê mezin dizanî ku wa sê çar saeta da babê me Çawa reha wi çûe? Ca hingî ez barim babêt me kesûkarêt me xira mirina rasta xwe ya xastî ku yekser bimirin û reha wan biçît. Ca enfal ew wişe bû. Bû nimûne. Em nimûneka dîsa enfalê bînine ve. Û qonaxa yekê enfalê li Germiyan dest pê kir, qonaxa dûma yekê li Badînan kotayî hat. Yanî li hemû sinûrê Kurdistanê û bû nimûne li qonaxa dûma yeka enfalê û sala 88ê û li 25ê heşt Piştî şerê Iraqê û Îranê rawestay, biryarek der kir ku lêxweşbûnek bo va Kurdaş hebît, çi êdî Enfal ya berdewam nabît. Lê mixabinî ve piştî lêbûrina giştî komelek xelkê me bi taybet xelkê Êzidî û Mesîhî hatine enfalkirin. Hatin piştî lêbûrina giştî hatine enfalkirin û hikûmeta Iraqêş ev nave bes bo hindê riîna ku komela xelkekê serinca û bi xwe rakêşî bi navê ayateka pîroz xelkekê bi nav bibet, xelkekê remî ket, xelkekê qir biket, da kesek nebêtê te tawana kirî, da bêtê min tiştekê kirî di Qur'ana, bes Qur'ana pîroz vê tiştê nabêjî, nabêtê here miletê xwe ku misilman in. Bawer bike min Qur'ana babê xwe ya may 250 sal temenê wê, yanî babê min se Qur'anekê dixîn temenê wê gelekê mezin ba Qur'an a û gelek rûfat wextê em çûyma rûfat îna evel biyabanê di başara gelek rûfata ayeteka Qur'anê Qur'aneka biçîk di beriyê de bû. Yanî ev kese misilman bûn, kesê di bêgunah bûn, Kurd bûn, se ayînî îslamê bûn, çi gunah bo hikûmeta Iraqê nebû, çi çi peywendî bi desthilatê siyasî û leşkerî û serbazî ve nebû, xelkê sivîl bûn, cotyar bûn, merdal bûn, ajaldar bûn. Belê hikûmeta Iraqê cînosayd kirin û zor cara em dibînîn jêr navekî a îslamê yan jêr navekî pîroz hindek tawan têne encamdan ku mixabinî ve esl û esas bûnîne. Belê. Yani tiştê gotê me ji galgala we fêm kir mamoste di mesela di berî enfalê ev qetliamê ku bûne mesela 8000 Kurdên Barzanî ku hatine winda kirin, hatine qetil kirin. Ew cînosayda. Mesela vêya ferqa wê ji enfalê evana bi tenê zilam biribûn. Di enfalê de tu ferq cuda nekirin. Pîrek, zilam, îxtiyar, kal ji berê ve. Zarûyê sava min ê dîtî memî mem ew memkê debenîn em bên memkê şîrê ev ê sevê hişik. Ez xwe yê çûye se min bi xwe yê helda eva rûfatê we. Zarok bi ew memkê hişk e çunkî plastîk e ne sot ye. Hêşta yê may hêskê tu yê ma digewe memukeyan ge pêlaveka biçîk. Yanî ev zarokê kêmtir salek yan zarokê şeş mangî çi gunah heye? Çi ayînek rêkê dide ku va mirova remî ken yan zînde betal bikin? Ev ev rejîma Baasê gotiye ev enfal yanî ev qetliam kirine kişan sala de? Sala 1988 li min got li manga şibat li manga dû heta manga nehe ya berdewam bû heşt qonax bûn. Yani qonax yani heşt prosa bûn heşt dönem wek em bêjin beş. A heşt beş bû bû numune beşê yekê em numune lêre bîne. Sibatê dest pê kirin? Li şiba a heta Eylûlê. Heta Eylûlê. Manga Eylûl manga nehe a. Yani bû numune em numune lêre bîne ve. Bû numune dibêne ev ro diçîn memleketê Diyarbekir sibey diçîne Wanê du sibey diçîne hût ve heta digehîte sinûr. Wetif her her prosek yek du manga da birin û û ev xelkeş xir çi lê dikir? Xir pasat kirin, zîlêt eskerî dikirin û dibirine biyabanê di başûrê Iraqê û ramî dikirin. Belê. Û ew enfal navê ayeteka Qur'ana pîroz e ku çi peywendî vê prosê ve nebû û belê mixabinî ve xelkê me sewê hate cînosayd kirin û navbirin û komkuj kirin. Yani di vir de mesela kesê zata qetil kirine ji xwe qetil kirine kesê got got tê qetil jî nekirine birine bi saxî. Saxî asa ew ê ew ê qetil bû xweştir e. Yani vê gavê eger min û te bibin tu bêje dê hin ku heremî ken heskê deqekê gulek te bide ne te saxî yan te birîndar bikin we tif axê seda bikin. Yani li wan biyabane me 13 13 kesî hene rizgar bûne. Li gorê bi kum hatîne ve birîndarî. Yani li wêrê çûne û ax kêm çû se birîndar be hêdî hêdî hatiye çûna gundekê ereba piştîngê hêdî hatîne û nûke li Kurdistanê û li derve welat dijîn. 13 heb. 13 heb hene yek ji wan Teymûrê Enfal e ku gelek navbanga xwe derkir li Amerîka li Amerîka dijiya. Çîroka wê gelek karîger e. Yani keseke eger tu çîroka bixînî tu dibê ev e wekî me gotî. Ne li romana, ne li kitêba, ne li filma, ne li çiroka kes teweqe nake. Were tu zarokekê neh deh salî remî key û bes saxî ji der biçît. Ev e mucîzeyeke Xwedê da me da ku ev e vê tawanê aşkira biket. Da aşkira bibî ev ro belê xwe nav waqe da dayik û bab û bira kes karê tu pêş çavê tu şehîd kirin ew jî şehîd kir bes ew jî birîndar bû bes elhemdulillah ew şiya rizgar bibît. Yanî 13 heb hene li Enfalê nek li cînosayda band li Enfalê nû kes saxin û jiyan da mane û û çîroka wa gelek karîger e. Ez bêm li vir de qest qesta rejîmê yanî ji xwe dijminantîk neyartiyekî bêvîjdaniyekî zêde ji xwe giran heye belê ez bêm ji berê vê qesta gokirine ku tê şahid nemîne. Hîç şahid nemînî. Li her bu nimûne Yekê di wan kesa evê balê çûkî wextê tu hefrekê lê dê xendeq dibêjinê axê dike ev se. Li cînosayda Barzaniyan xudanê wê şoferê min li yekî ji kitêbê di xwe de bas kiriye em bênê şofer ev axê dikete ev se grûfata. Amêrekê mezin e ez dibêjim hingî çi nabênê şofer eva erdi dikolî tu hefare û şofer wextê ax kiriye se xudanê wê çûnkî îcbarî biribû zorî biribî gotibî were axê tiviya bike seva ewrûfata. Xêzana we, pîreka we vedigera gotê wextê zelamê min şevê dihata ve her du gotê wey hewar min çi kir? Min ev mirove kutuf saxî bi zêxa kirin. Mecbûrî ji be eger we nekiriba da wiş remî kin. Vêca ev e ev çîroke şi tazê gotê ew prose tiviya zûtirîn wext te erde kolî ba te hendek remî kirban te bi zûtirîn wext ew erde bêjin saf kirba ve û da asewar nemînin yanî Sedam Hisênî Hikûmeta Iraqa hingî diviya vê tawanê zor bi nehênî encam bidet û nemînît bes Helebcey heme aşkira kirin. Helebce tawanek bî bi aşkirayê hate kirin, Enfal û cînosayd nehênî hate kirin. Em dişê navekê dî lê danên û cînosayda nehênî, Enfala nehênî û Enfala aşkira ku bi serê xelkê me yê Helebce hatî. Yanî ê her du pêşî Yek dizî bûn, bi dizî bûn. Yê dizî bûn bes eva Helebcey Çi pê nema çunkî çekê kîmyayî ye û xelkek e û li xira muhîmtir hingî dezgahê ragihandinê geş ne waqe. Ev ê dî şarek bû, şarê Helebcey, ev ê dî birin, birine dûrtirîn cih kes nedigeştê. Ne dezgahê ragihandinê, ne kamîrevan, ne televizyon. Keyfa xwe Sedam Hisênê xelk remî dikir. Bar bike ew muzexana nû ke ez lê rêve dibem, mînûmênta cînosayda Barzan. Eger tu hêvkeyê kulavê mirovê Barzanî cihê fîşekê zor nizîkê diyar yanî yê diyar e eger tu kesekê nizîk remî key yan dîr remî key cihê guley dê diyar bit eger ev kesê li zanistê serbazî leşkirî şareza yanî hemiya çavê tu cilûbergê kurdî dibe dabû em dibênê şîtik piştên çavê tu bi şîtkê digirê day û cemedaniya we ya sorar sere yan cemedanê destê tu yê digirê day we tivê remî kirê guleyê bi êre keftê bi êre keftê bi êre keftê bi êre keftê yanî cesedek Îhtîmale deh 15 gule çêkir lê dabin. Yanî wan zor bi îsrahetê remî kirê her wekî em dibêjin filmeka bi îna derê. Mamoste ev operasyona Enfalê yanî mexseda wê çi bû? Yanî rejîmê xwest çi bi dest bixe bi vêya û xisara madî manevî çi gihan Barzan çikan Kurda kerem kirin. Mebesta Saddam Husên û hikûmeta Iraqê polîsî cînosaydê hingiyê rejîma navçû navbirina gelê Kurd bî bi giştî. Çunkî bo ciyawazî nekir. Ev e Barzanî ye, ev e Misilman e, ev e Mesîhî ye, min got ev e Êzidî ye. Madem Kurd e, Madem nav niştîmanê Kurd de dijît û madem xelkeke û komela xelkeke pêdiviye bête remîkirin. Û ya dîtir gelek zerer û ziyan hebûn. Ji bilî zerer û ziyana cesedî, rih, ku bi çi nayête ve riha babê min vê gavê heme milkê dinyayê min bît naget yek pêkenîn girnijîna babê min, yek deqe ku babê min nisîhetek min kiriba. Bes van gundê di xwe li dest dan, van raz û bax û bîstanê di xwe li dest dan, van mar û malatê xwe li dest dan, va jiyana xwe li dest da, Va aîle têk çû, Şîraza têk têk çû. Bû nimûne min û gotê Şîraza xêzana me ez taze perwerda min perwerdeke ya siqet e. Ez nûke nizanim per zarokê xwe perwerde bike. Çunkî babê min ez perwerde nekirim wek zelam. Perwerdeka pîçûkeka em bêjin ya pîreka ya afretane ye. Çunkî ez mecbûr im dayikê çi bû min gotî ez wa bû zarokê xwe bibêjim. Yanî li hemû biwarekê de zerera vê keftin madî û manewî. Belê. Yanî qesta rejîmê di vir de gotî bi bi temamî di wir de xelqê gelê Kurd bi yanî hem dengê wan qut bike. Hem deng û reng. Hem serbilendiya wan û hebûna wan winda bike ne werê. Belê. Belê xisar û xisar û zirara ku dan jî ji xwe manevî tiştê ku tê wexta hûn dibêjin ji xwe mero difikire yanî gotinek galgalek bi bavê min re. Yek yek pêkenîna we bo min heme dinya ye. Xwezî nûke babê min hat bave bes destê xwe serê min ên dema min çi nediviya. Bes min ew diviya. Yani heme heza min û daka min vet gerî bête wextê babê te li mal biriye derê gûre em bê nava gûre. Gûrek pê xwe kiribû yek ne. Hindî gotê du gûrekê tu pê xwe ma serbaza gotê ne xêr nabît. Yani du qondaxe tifeng pişta we dan bir. Yani nivê gavê babê min li biyabanê di başûr Iraqê wextê hatê remîkin yek gûrat pê da. Yek keta gûrê, ketek pê da niya. Ne wextê ez xweş, çunkî ez beşdar bûm li heldan va gûrê dibikim. Wextê ez çime wêrê, ez têvkeme wan hêska, ew ê tê gûre. Yek gûre nik bîbîn belkî ev e babê min bît. Yanî hîn ew ew hêvî heye yanî gotê yanî hema bi kêmasî bike şexsê wî bike cesedê wî bi şeklî. Xwe Teala heqê wan ji zaliman nehêle inşallah. İnşallah. Dîsa madî xisara godan ji xwe yanî ji xwe dinya nema. Hiç nema, hiç. Xwe dinya nema, ji xwe malbat nema, ji xwe gel nema. Hiç. Gund û bajar û bağ û bağistan û baxçe nema. Jiyan temamî nema yani. Jiyan nema. Yani tu ev kere jiyanê min bû te behs kir çi jiyanê? Yani kê zarokaniya xwe hû mezin bû were tu mezin bibî û vê new'a jiyanê. Hemî me li dest dan. Yanî vê gavê eger bêjne min te çil hikûmeta Iraqê ya hinkî divêt, ez ê min jiyan lê divêt. Min bab lê divêt ev e, min bira divêt. Min betev zarokiyê nê. Ez zarokek bim bi xwe wekî her zarokekî dî li dinyayê min tu zani larî bi çi dikirin, geme em bênê larî bi fîşeka, bi TNTya, bi debaba me pare nebû bi xwe li abûkekê yan tiştekê we bikirin wek her zarokekê dî. Yanî tenanet zarokiya min îş wekî zaroka nebû. Me hemî tiştek li dest da li Enfalê, li Cînûsaydê hemî tiştek me li dest da. Di vê operasyona Enfalê de çend hezar Kurd şehîd kirin? Li operasyona Enfalê 182 hezar Kurd hate Enfalkirin û li prosa Cînûsayda Barzaniyan 8000 û li berî Barzaniyan jî proseka dî hebû dibêjinê Enfala yan Cînûsayda Kurdê Feylî ku hindek Kurdê Şîe mezheb in ew jî sala 80 Xelkê wan hindek destgîr kirin û hindek hinartina welatê Îranê gote herin hink bigene fi welata û hink Iraqî nîne. Ew jî prose. Ne Sunî bûn. Ew Şîe mezheb bûn. Kurd bûn. Kurd bûn, Şîe bûn. Li Bexda dijiyan zêdetir bazirgan bûn, kesê dewlemend bûn. Li sinûrê Bexda û Mendelî û hindek navça jiyan. Ew destpêkê ew birin. Paşî hate se Barzaniyan, paşî hate se Enfala 88 ku 182 hezar kes bûn. Ev Kurdên fêlî ji wan çi xis hatin? Wan xisarata wan yek zelamêt wan birin wekî Barzaniyan bes zelam. Zelamêt wan birin remî kirin û xelkê waş li welatê der kir. Çawa nûke tu hawlatiyekê lêre jî dibêne te pêdivî tiviya tu biçe welatekî dî bijî. Nasnama wan, nifûs, tezkere lê vestand, Gotê hink Iraqî nîne. Ew jî ew jî yanî Gotê her ne Îranê. Bigene Îranê û hink Îranî ne hink Iraqî nîne. Çünkü bes hingî mane Şîe sünnet bala dest bû wextê Saddam Husênî çünkü Şîe mezheb bû. Ev kişe salê bûye? Heştê sala 1980. Heştê. 83 Barzaniyan 88 Enfal. Sê qonaxê serekî dij bi gelî Kurd li va her sê qonaxa 182 kes in. Wate li wa 182 hezar kesa 8000 Barzanî ne 6-7 hezarek Kurdê Feylî ne û yê dîj xelkê me yê li Zax û heta digete Germiyan û Çemçemal yê hatiye Enfal kirin. Belê. Yani tiştê gotê min fêm kir berê jî li ser xwendinê lêkolînê jî min ji xwe dîtibû. Yani ji xwe ê gotê yani cenabê Barzan Serok Barzan re Barzanî re tê got tekoşîn dikirin mücadele dikirin ji xwe li hemberî hikûmet û rejîma Iraqê serbilindiyek yani tekoşînek namdar kirine belê ev evê gotê gel gelê yani xelq bûn û wek wek bazirgan bû yani millet bû ewam bû baxçecî bû yani ziraetkar bû evana îca yani rejîmê zulma xwenî mezin beramber wan kir. Xelkê sivîl, xelkê hawlatiyê medenî, xelkê bêçek, bê neçek. Hemiya qelem vê bû. Gelek rûfat me yê vedî di qelemê beriyê da bû. Ev qelemê beriyê da bû. Yani silah nebû. Nezaniye silaha helkêşît. Bes hikûmeta Iraqê li navbirina wan viya Kurd nemênît. Gelî Kurd nemînît li Iraqê li nav bibet û yek ji hûkarê wê serekî ew bû. Nuha mesela ev yani ji ê berî Enfalê û Enfal bi xwe ev mezerê wana qebra wana ciyeke werê piştî yani berê berê ya jî niha belî ne belî ser vê lêkolîn. Ev Kurdê me evê Enfal kir û li Barzaniya û li Enfalê 83 û 88 xirêt biriye. Semawe, parêzgeheke li Iraqê dibêne Musenna Semawe, sehrayeke, ez xwe pêrarê çiya wêrê, 2019 mebesta min, ez ê çiya wêrê. Sehrayeke pan û berîn e, niza tebîetê sehrayê tu zanî ya ne, wextê a wextê diçî çûl e, tu ev rû biçî sibey tu wê cê niz navê keviye ve, çunkî wekî xwe di tosê a kom kom dihê tu dê çî tu, wextê em çin wan rûfata heldeyne ve, diviya saet sê spêdê zû, hêşta dinya tarê em çû saet 10 Em zivrî bane ve çunkî wextê bî 11 û 12 rojê tozek dê bû te hêt, tozek dê te dev û çava û tameka sûr mirov neşê şol biket. Ew sehraya we tive, tebîetê we tive, hemî ya hû ye, rufatê me li 882 hezar kes e heta nûke 3000 û nebûne 3500 rufatê di zivran dêv Kurdistanê li Barzaniyan, li Germiyan, li hemî Kurda. Yanî teqrîben li 182 kesa tenê 3500 rufatekê zivrandî. Li wana Bi du qonax, bi du beşa Barzaniyê zivrandî. Sala 2005ê 503 turb yan hêsik yan rûfat yan cenazet me yê zivrandî û li sala 2014 903 rûfatê zivrandî. Rûfat mebesta min goret wan e. Ew goret hêskêt wan e. Wextê li goret bikum hêskêt wan tîn ne derê yê zivrandî û bi xweş wextê em çîne sewan gora çunkî hikûmet Ermekte Xendeqek hefrek lê dabû. Di hêskêt wan cuda danîn. Ketelûkekê em danîn hêskêt wan. Bû nimûne dê çêkeve dest û pê û bû zanînî ji gerek rûfata destek her nemaye. Yanê têkhel bû dige hêskekê dî çunkî hikûmeta Iraqê xirseêk daye tiremî kirê ne çû her êke turbeke bû çêket rûfatekî. Xirseêk daye tiremî kirê dê lêk cuda key û cilûbergê wan dê lêk cuda key. Taze ev monumenta ez li Barzan serperiştê dikem cilûbergê wan ê li wêrê. Cilûbergê li wêrê hişta xîna pê ve. Cilûbergê li wêrê hişta cihê guley pê ve. Pêlavê di wêrê hişta a pêlave ya li pê mirovekê Barzanî bûy û hêskêt wan û li melgoristaneka taybet li Barzaniyê dubare dîf edat û teqalîdêt me yêt ayînî û netewî û niştîmanî li Barzan me dubare mirdiyê di xwe di bin ax kiriye ve me gorê di bû çê kirî şêwazekê wekî me tinê bes li 8000 mirovê Barzanî 503 596 rufatê zivrî yanî 7404 Gorê me yê li biyabanê di başûrê Iraqê di may û gelek caş ez bêjim heta nûkeş ku min 63 têjînayê dikirî dayika min, pîra min, kesûkarê min zor ca dibêje belkî zelamê min, babê min, ez dibêmê babê min, ew dibêtê birayê min bi zivrî te be. Çunkî wextê tu bîne pêş wextê tu mirdiyê xwe nebînî wextê remî diken û û tu taziyê bû danenê û tu nebînî wextê veşirî tu heye çaverê. Yanî bû nimûne em kesekê dibînîn dibêjî filan kes li derveyê welat wefat kir. Xilas dê wefatname kê te bera te. Bes ew dayik heya çaverê ye. Vêca ez çend nimûnekê di va dayika bû te vegerim hesse rûfata gorê dibikom. Yanî me dayikek hebû rehmeta Xwedê lê bît heta wefatî ji kir. Hemû rojê da du çaya, du çaya hazir ket wextê spêdê li xewê tasta, du badiyet mastê û penîrê danêt, da bêtê dê kurê min zivî. Çunkî wextê ew çûye metbexê, çûye têştê bû kurê xwe bînî, hate jûr kurê wêrê nema, kurê birey. Yanî heta mir dîşt, gotê ne dê kurê min zivrî, çunkî kurê min Belê. Biburin. Bi rastî yanî tê gotin gotin jî xwe giran e. Tê car car mero dibêje yanî ev qetlîam, ev zulm, ev zordarî, ev tişt ew qet tiştê hatine serê vî gelî û tê bêdengbûna dinyayê li alîkî ji xwe ji tê dayikekî gotê got çûbe metbexê heta hatibe neri da kur tune be û yani wê hêviyê heta ruhê xwe bide. Yani wefatîş kir nezanî kurê wê çi lê hatî û dayikeka dîş wextê cihê xwe ratê xistin da cihê kurê xwe li teniş xwe rayê xît dibide ne kurê min bê xatir xastin yani yê çûy negotê kurê dayikê ez çûm xatir hete dihê te ve dayikeka dî me hebû Wextê çû derve, da kilîlkê te tev cîrana dibêtê kurê min dihê te ve, ez zanim dê hehê te ve. Eger hate ve bila hind hîviya min nebêt, hind çawarê neket, kilîlka bi denevê derkibû vek. Yanî dayikê meş heta mirdin bi haletê derûnî ve mirtin. Het çavarê bin rojekê rojê kurê wê, babê wê, zelamê wê, mêrê wê. Yanî tu her dayikeka Barzanî bibînê tu nebêjê kê te şehîd e. Bêje çendê te şehîd in. Bab, bira, nûke her dayika xwe ez nimûne bînme ve. Du birayêt wê, babê wê, zelamê wê xirê dige 8000 mirovê di Barzanî hatiye remî kirin. Yanî her dayikê were tu wê bikere cergê vê dayikê kutub şiya me perwerde biket. Kutub şiya me. Yanî ev e bo wê pisyara te ku ez kutub şiya me va kitaba binivîsim. Ege temenê min gelekî kêm bê. Eger tu wê bike ew laparê di kitêbêt min zor li temenê min zêdetir in. Ez xwe 39 sal im. 39 sal im nebûme 40 sal. 62 kitêb min ê çap kir. Yanî her eger tu li temenê min zarokî nêşta li peydabûnê li beyek dey nakehin. Bes ev e xir ew hîmeta wê dayikê ye. Teala heqê wan zaliman nehêl înşallah. Mamoste bi rastî dema me pir kurt bûye. Belê. Em dixwazim çend galgalê kurt Belê. ev enfal ev yani herem herema gotê de çêbûye ev kîjan bajar yani Barzan ji xwe derbas dibe wekî de Belê. kîjan bajar wan ji me re bêje. Belê. Enfal cînosayd li Barzan her nebûye. Xelkê Barzan pêşwexte birin. Yani li Enfalê em rismekê çêkeyn. Evan çi kir li cînosayda Barzanî? Berekê xelk destnîşan kir nav gelî Kurd tenê Barzanî sala 75ê komela xelkek li gundê xwe birin birine cihekê nizîk bajêra. Bo ber çi dabşêt baştirîn nav kontrol biket û yekser dest ser dagirî. Û wextê xelk birê gundê wa bûrdiman kirin, rez û bax û bîstan û mar û malatê wa li nav birin û tenanet eger darekê xemlaya geş ba li nav bir û li micemeyê Quds û Qadisiye li Quştepe kevîte deşta Hevlêrê, li micemeyê Diyana, li micemeyê Herîrê, li micemeyê Behrke ev micemeh mebesta me kemp in, taybet bûn bo xelkê hatibûne çêkirin. Û Enfal li Germiyan, li bêjin Çemçemal, heta digihîte deşta Kerkûkê û heta dihête Zaxo, heta digihête Dihûkê û heta dizivirîte ve dest pê kir. Yanî li her sê parêzgehê Kurdistanê, li Hevlêr, li Dihûk, li Zaxo Enfal vegirt, bes hindek naçêt wê ne nav merkeza şara, belkî gundêt wê, dewrûberê şara wan yan hindek micemea çêkirin bo xelkê û wetif xelk nav bir. Yanî hikûmeta Iraqê siyasetek hebû, diviya de destpêkê wan kesê divê li nav biben, nûke me divêt vê berdaxê vexwîn destnîşan biket, paşî paşî wextê de kom paşî wext paşî kom biket, paşî li nav bibet, sê qonaxan. Yani pêşê ew ew ji gunda dane hev birine Belê, birin. xaniya wan gundê wan Gund sot ya bajarê wan bûrdiman kiriye. xira kirine. Birine micemeekê taybet da Ew şêt top baştîn. kirine li Ha. kampa Çend nêzîkî salek baş. bajar ji bo Belê. ku teyîd bin kontrolê de bin û li wir jî Yekser birine. îca li Ta wir kes mecala revînê û mecala xwe rizgarbûnê û mecala hindê nebît xwe rizgar bike. Belê, belê. Gotina dawî wexta em bêjin hûn müdürê Müza Enfalê ne. Bi rastî ev sê mînakê gul ser dayika we ji me re got yanî hemberî dinyayê taliya dinyayê Belê. gişî ye. Belê hûn dîsa hûn karin dixwazin çi bêjin ji dinyayê ji gelê Kurd re li ser vê Enfalê wexta hûn gotinê dîsa Ez ez hem hergav demê mixabin bû komalgeha nêvdewletî bû van welatê cîhanê ku evro behsê mavê mafê mirov û komelek destewajêt zeqêt nivîsî li yasa xwe da ku cêbecê nakin. Eger li sala 83yê wextê mirov babê min birî, wextê babê min enfa kirî, cîhan Sema hat ba deng, Enfal 182 hezar rûnet dan. Bila babê min biba qurbanî, bes bila dayikeka diya Germiyan û Badîn wan nebiba qurbanî. Yanî xira xwe bêdeng kir. Bêdengiya wan wel me kir ku Saddam Husên yê berdewam bît. Yanî tu hêv kere prosa cînosayda Barzaniyan 83 bû. Piştî pênc sala Enfal rû da. Yanî li wa pênc sala eger bes dewletê cîran û heta digete dewletê Îslam, heta digete dewletê xeyre Îslam, Hat ban, got ba Saddam ev karê tu dikey karekê dij bi mirovayetî ye, kareke kes va hûn miletê xwe nakete, sinûrek bû dana ba, Enfal rûnet da. Enfal nedibû. Bes da Barzanî bina qurbanî ta hingî xweştir bû bû me ku kêmtir Kurd da li nav çin. Û dûmahîk peyva me ji ew e ku xîna van şehîda xira têk helbûy. Ferqek neba babê min kesek bû li Barzan, kesekî dî li Germiyan, kesekî dî li Badînan. Xira yek mebest hebû Saddam Husênê ku Kurd bûne. Yek rêzî, tebayî, navgelî Kurd de hebît û û hikûmetê nûke be dawa mafê mirov dikin. Ew hikûmete çi bû me neken tinê cînûsayda me, enfala me bi cîhanê bidene nasandin. Bizanin ku miletê Kurd Çi nehametî, çi derdeserî, çi xerîbî, çi rezîlî dîtiye û piştgîriya me bikin da ku em bişên siba duzbey li komalgeha navdatî, li dadgeha Lahay de'wa mafê xwe bikeyn li hem li hikûmeta Iraqê hem li cîhanê ka gunaha min çi bû ez bê bab kirim. Belê. Temaşevanên ezîz bernama Helebçe taybet bi mamoste Rebuwar Ramazan re Em li ser Enfalê xisûsen em kûr em me xeber da. Bi rastî gotina dawî yanî ev jî xwest ji me re bêje ku yanî wexta ku ev 8000 mirovê Barzanî hatin destgirtin û hatin revandin û hatin qetilkirin û hatin windakirin ku hîn gelek gelek dayik. Bi hêviya ku zarokê wan bên ê ku qedehê wan da digirin ê ku vînê wan datînin. Yani bi vêya wexta ku mero difikire dewletê ku cîranê me ne, dewletê ku îslamê ne û yan jî dewletê ku ne xeyrî îslamê ne wexta ev zulm bi serê wê de li van Barzaniya hate kirin ku wê jî çaxî deng bikirana belkî Saddam Huseyîn 182 hezar însanê însanê Kurd qetil nekirana û piştî wê jî belkî ev Helepçe qetlîama Helepçe nehat darxistin. Xwedê Teala heqê van mezlûma ji zaliman nehêle. Weke Ustad Bediüzzaman em dibên ji bo zalimê xwînxwarî bijî cehenem inşallah. Mamoste Xweda ji we razî mala we ava. Razî bî mala we şaba. Bernama xwe bigirin inşallah min bernamekî din inşallah dîsa min bi hev re. İnşallah xêr û selamet. Temaşevanên ezîz bernama me Helepçe taybet a beşa ewil niha li vir dawî bû. Heta bernamekî di bibîn di xêr û xweşiyê de xêr û xweşî her tim bila pahrawe be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.